Dema xweş be bînerên hêja îro 23 Sibat 2022 ji rojan jî roja çarşemê ye bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin careke din di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja Ukrayna di nava tirsa Rûsyayê de maye li sinorê rojhilatê welat tevgereke zêde ya leşkerî dewam dike hêzên Ukrayna li xeta Donetsk dewriyeyên xwe jî zêde kirine di nava van metirsiyan de Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî got ger em îro bêdeng bimînin wê sibe ji bo me felaket be hêzên çekdar yên Ukraynayê jî li welat seferberî ragihandin. Piştgermkirina bi welatên rojava bi Ukrayna perçekirin bi xwe re anî. Tevî hemû bangên Kîev yên zêdekirina zextê li ser Rûsya da ku Ukraynayê dagir neke, li welatên rojava li ser cezayên aborî pîlanên xwe çêkirin. Niha êdî leşkerên Rûsya li nava axa Ukraynayê ne. Li xebata sînorê bi herêma Donetsk û Luhanskê yên Donbasê re tevgera leşkerî zêde ye. Hêzên Ukraynî li bajarokên New Yorkê dewreyên xwe digerin. Ev herêm xeta herî dawî ya bi herêma Donetskê ye. Leşkerên Ukraynayê jî îdia dike ku çekdarên bi piştevaniya Rûsya rojane herêmê gulebaran dikin. Di dema gulebaranê de binesazî û cihên leşkerî tên armanckirin. Rêxistina Ewlehî û Hevkariya Ewropayê misyona çavdêriya taybet a Ukraynayê ragihand ku di 21 Sibatê de li Donbasê di navbera cudaxwazên alîgirên Rûsyayê û artêşa Ukraynayê de agirbesta sala 1927an hatiye binpêkirin. Rêxistinê diyar kir ku li Donbasê nêzî 2000 binpêkirinên agirbestê pêk hatine. Piştî Serokê Rûsyayê Vladimir Putin ferman da leşkerên ku li komarên Donetsk û Luhanskê bi navê erkên aştiyê bi cih bînin, atmosfera şer hîna zêdetir bû. Bajar û navçeyên li herêmê hema bêje vala bûne. Li bajarê Xartsîzsk ê Rojhilatê Ukraynayê ku weke cihê navendên valakirinê ragihandine kes nemaye. Як і обіцяв, відкрито розповідаю про всі наші дії. Di nava metirsiya li ser Kîev de Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy ji raya giştî re axivî. Volodymyr Zelenskiy ragihand ku ji bo ji her sînaryoyê re amade bin, bang li leşkerên yedek hatine kirin. Zelenskiy di axaftina xwe ya ji gel re got, Serxwebûna Komara Gel a Donetsk û Luhansk ji aliyê Rûsyayê ve hate qebûlkirin. Bi vê biryarê Rûsya ji peymanên Mînskê derket. Serokkomarê Ukraynayê diyar kir ku weke Fermandariya Giştî ya Hêzên Çekdar ya Ukrayna wan biryarnameya gazîkirina leşkerên yedek îmze kiriye û ev tişt anî ziman. Gelê Ukraynayê aştîxwaz e. Em bêdengiyê dixwazin. Ger em îro bêdeng bin, em ê sibê helak bibin. 72% людей в Україні довіряє нашій армії. Hêzên çekdar ên Ukraynayê piştî Zelenskey bi daxuyaniyekê seferberî ragihand. Di daxuyaniya li ser malpera civakî hatî weşandin de wiha hate gotin. Seferberî tenê têkilî kesên temenê wan di navbera 18 û 60an de ye. Hêzên çekdar ên Ukraynayê ragihand ku seferberî vê îro dest pê kiriye û herî zêde wê salekê bidome. Di Ukraynayê ji bilî 250,000 kesê ku endamên hêzên çekdar ên bi pergal in, 200,000 kesî jî berleşker e. We also condemn the further Russian incursion into Ukraine. Li aliyekî din, Sekreterê Giştî ya NATO'yê Jens Stoltenberg di dawiya civîna awarte ya Komîsyona NATO-Ukraynayê de bersiv da pirsên rojnamevanan. Stoltenberg got, Gelek yekîneyên leşkerî yên Rûsyayê niha di amadebaşiya şer de cih digirin. Leşker ji kampên xwe derketin, li erdê ne û ji bo êrîşê amade ne. Belê her li nava Ukraynayê metirsî serwere demeke ku krîza di nav bera Rûsya û Ukraynayê de dewam dike. Ukraynayê biryareke nû derxist bi vê biryarê re li welat sî rojan rewşa awarte hate ragihandin. Serokê Konseya Ewlehî û Parastinê yê Ukraynayê Aleksî Danîlov daxuyaniyek da û wiha got, Ji xeynî Donetsk û Luhanskê li tevahiya Ukraynayê rewşa awarte hatiye îlankirin. Aleksî Danîlov diyar kir ku ev biryar wê bandoreke radîkal li ser jiyana welatiyan neke. Li herêmên ku hewce bike dibe ku qedexeya derketina derve jî bê îlankirin. Danîlov anî ziman ku ti pêwîstiyek a rewşa awarte ya leşkerî tune ye û wiha bi dawî kir, Rewşa awarte wê 30 rojan dewam bike û ger pêwîst bike wê were dirêjkirin. Her wiha 36,000 leşkerên yedek jî ji bo wezîfeyên hatine erkdarkirin. Hemwextê vê rewşa awarte jî lîderê cudaxwazên li herêma Donetskê daxuyaniyeke aloziyê kûrtir dike da. Her wiha Serokê Komara Gel a Donetskê Danîs Poşilîn bi daxuyaniyeke çapemeniyê got, Ji bo niha em ti êrişeke li xeta pêş a bi artêşa Ukraynayê re pêk bînin nafikirin, lê ji bo dema pêş çareseriya leşkerî dibe ku ev yek pêk were. Belê bi gotinekê rewşa Ukraynayê di nava metirsiyê de ye, Serokê Rûsyayê Putin yê helwesta lawaz ya welatên Rojavayê dibîne, hîna jî gotinên xwe tûjtir dike. Putin got, mijara ewlekariya Rûsyayê ne cihê nîqaşê ye. Koşka Spî jî ragihand ku di nava Rewşa heyî de hevdîtineke di navbera Biden û Putin de ne pêkan e. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyîn Amerîkayê Blinken jî hevdîtina xwe ya li gel hempişeyê xwe yê Rûsî Lavrov betal kir. Serokê Rûsya Vladimir Putin diyar kir ku di peywendiyên navneteweyî de ew ji diyaloga rasterast re vekirî ne, lê teqez kir ku ewlekariya Kapasîteya parastinê ya welatê wî ji bo wan girîngtir e. Vladimir Putin di axaftina xwe ya bi boneya Roja Parastina Welat de destnîşan kir ku hêzên çekdar ên Rûsyayê ji bo parastina ewlekariya neteweyî, aramî, geşepêdana welatê xwe û jiyana aştiyane ya welatiyên wê hatine erkdarkirin. Ajansa nûçeyan a TASS ragihand, ku Putin gotiye, Em dibînin ku rewşa navneteweyî çiqas dijwar e. Weke sîstema kontrolkirina çekan an jî çalakiyên leşkerî yên NATOyê û zehmetiyên heyî çima tirsiyan derdixin holê. Serokê Rûsyayê careke din dubare kir ku berjewendî û ewlehiya welatiyên wî ne mijara nîqaşê ne. Мы, собственно говоря, с этим никогда и не спорили. Beriya ku Putin her du herêmên li rojhilatê Ukraynayê weke komarên serbixwe nas bike, fikra lidarxistina lûtkeya di navbera wî û Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Joe Biden de hebû. Ev yek jî bi însiyatîfa Serokkomarê Ferensa Emmanuel Macron hatibû çêkirin. Berdevka Koşka Spî Jan Psaki duh êvarî di daxuyaniyekê de ragihand, vê qonaxê de tu hevdîtineke di navbera Biden û Putin de pêk nayê. Psaki diyar kir ku ew deriyên xwe bi temamî li ber diplomasiyê nagirin, bi şertên ku Rûsya leşkerên xwe vekişîne. Now that we see the invasion is beginning and Russia has made clear its wholesale rejection. Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Antonio Blinken ragihand ku ew hevdîtina xwe ya plankirî ya sibê ku dihate payîn li Cinêfa Swîsrayê bi hempîşiyê xwe yê Rûsyayê Sergey Lavrov re pêk bianiya betal kiriye. Amerîka şandina leşkerên Rûs bo herêmên cudaxwaz ên li rojhilatê Ukraynayê weke dagirkerî bi nav dike. Biden hişyarî da ku êrîşeke gengaz wê xeta sor derbas bike û cezayên giran derxe holê. Bi li her welatên Rojava piştî hemleya Putin hewl didin ku helwesteke tund diyar bikin. Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Biden ragihand ku wê li ser Rûsyayê cezayên ku têkiliya bi pergala darayî ya Rojava re qut bikin werin sepandin. Berpirsê Polîtîkayên Ewlekarî û Karên Derve yê Yekîtiya Ewropayê Borrell jî diyar kir ku cezayên ji aliyê Yekîtiya Ewropayê ve bêne sepandin wê zerarê bide Rûsyayê. Piştî Serokdewletê Rûsya Vladimir Putin herêmên Donbas yên di bin kontrola cudaxwazan de bi fermî nas kir, ji welatên Rojava weke bersiva destpêka cezayên aborî hat. Brîtanya û Almanya helwesta yekem diyar kirin. Li pey wan Dewletên Yekbûyên Amerîka û Yekîtiya Ewropa jî kaxezên di destê xwe de anîn ser masê. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Joe Biden duh bi riya daxuyaniyeke çapemeniyê li Koşka Spî got. Authorized Russian forces to deploy into the region, these regions. Today, he asserted that these regions are actually extend deeper than. Ceza wê bazirganiya guhertinên hikûmeta Rûsyayê, du bankên mezin ên Rûsî, kesên ku piştgiriyê didin Putin û malbatên wan bigire ber xwe. Joe Biden diyar kir ku ew bi vê yekê re hewl didin têkiliya Mosko bi bazarên sermayeya rojavayî re qut bibe. Biden naskirina Putin a serxwebûna herêmên Donbasê re weke destpêka êrîşa Rûsya li ser Ukraynayê bi nav kir. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê diyar kir ku ew ê piştgiriya xwe ya çekan a li Ukraynayê bidomînin. Her wiha anî ziman, Leşkerên Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê li Ewropayê bi cih dibin, wê bişînin welatên Baltîkê. Yekîtiya Ewropayê biryara cezayên li ser Rûsyayê da. Wezîrê Karê Derve yê Ferensayê Jean-Yves Le Drian ku serokê demkî yê Yekîtiya Ewropayê ye, ragihand ku pêşnûmeya cezayên li dijî Rûsyayê piştî hevdîtina bi Wezîrê Derve yê Yekîtiya Ewropayê li paytexta Parîsê hate qebûlkirin. Seroka Komîsyona Yekîtiya Ewropayê Ursula von der Leyen û Serokê Konseya Yekîtiya Ewropayê Charles Michel diyar kirin ku cezayên li ser bankan, bazarên darayî û bazirganiya derve ya Rûsyayê ne. Nûnerê bilind ê polîtîkayên derve û ewlekariyê yên Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell der barê çarçoveya cezayan de daxuyanî da û got, Ew ê gelekî zirarê bidin Rûsyayê, lê biryara cezayên ku ji aliyê wezîrên karê derve ve hatine girtin ne mecbûrî ye. Konseya Wezîran a Yekîtiya Ewropayê ku wê vê hefteyê li Brukselê bicive, tê payîn biryara dawî ya li ser cezayan bide. Ceza piştî ku di rojnameya fermî ya Yekîtiya Ewropayê de hatin weşandin dikevin meriyetê. Ji aliyê din ve Wezîra Karên Derve ya Almanyayê Annalena Baerbock ku di heman demê de Seroka Demê G7 e diyar kir ku ew Piştgiriyê didin biryara cezakirinê. I invited my colleagues to an urgent meeting of the G7 foreign ministers because we are facing. Baerbock careke din bang li Rûsyayê kir ku leşkerên xwe ji sînorê Ukraynayê vekişîne. Her wiha Japonya û Ustralya jî helwesta xwe diyar kirin û cezayên li ser Rûsya eşkere kirin. Li Iraqê hilbijartina Serokkomariyê yek ji krîza herî sereke ya li welat e. Dadgeha Federal ya Iraqê civîna xwe ya li ser namzetiya nû ya Serokkomariyê jî paşxist. Nehê Sibata 2022 an Parlamentoya Iraqê bi biryara Serokê Parlamentoyê Mihemed Helbûsî careke din derî li pêşiya namzetê nû yê Serokkomariyê vekiribû. Ev biryara Serokê Parlamentoyê bi xwe re nerazîbûn anîbû. Parlamenterê serbixwe Basim Xeşşan li Dadgeha Federal li ser vê biryarê gilî kiribû û wek biryareke neyasayî bi nav kiribû. Li ser giliyê hatî kirin, îro Dadgeha Federal a Iraqê civiya da ku biryar li ser yasabûyîna yan jî neyasayîbûna biryarê bide. Li gorî zanyariyan di civînê de hatiye gotin dubare vekirina derî li pêş namzetiya serokkomariyê neyasayî ye. Lê dadgehê bi fermî biryara xwe ya li ser vê mijarê nedaye û civîna xwe ji bo roja sêyê Adara 2022 an jî dereng xistiye. Ger dadgah biryar bide ku ev biryara serokê parlamentoyê neyasayî ye, wê demê wê mafê namzetiya Rêber Ehmed ê PDK'ê yê ji bo serokkomariyê were redkirin. Belê ji Iraqê em bi Amerîkayê dewam bikin, bîlançoya qurbaniyên ji ber lêhî û şemitîna axê ya 15 Sibatê li Brazîlyayê rûdayê giran dibe. Barana ku herî zêde bandor li bajarê Petropolîsê kirî heta niha bûye sedema mirina 198 kesî, hîna jî kesên winda hene. Polîsên xwecihî ragandin ku bobelîte vê termê yê 113 jin û 73 mêrê dîtine. Polîsan her wiha diyar kirin 33 zarok jî mirine. Li gorî rayedaran 69 kes hîna jî winda ne. Ji ber vê tê gotin dibe ku jimara kesên mirî zêdetir bibin. Li Brazîlyayê bi rengeke çalexwarî avakirina bajaran dibe sedema lêhî û şemitîna erdê bandoreke zêdetir be. Hikûmeta Brazîlyayê hişyarî da û got, dibe ku li vê herêmên çiyayî yên Rîso hê ji erd bişemite. Çileya 2011 an li Petropolîs û herêmên wê careke din lêhî rû dabû û ev yek jî bûbû sedema bêtirî 900 kes jiyana xwe ji dest bidin. Belê cîhan germ dibe û çiyayên qeşayê jî yek bi yek dihelin. Qeşa li Gronlandê ji jêr ber bi jorê ve dihele. Zanyar dibêjin di asta cîhanê de ev yek wê bandoreke mezin li bilindbûna ava deryayê bike. Guherîna avhewayê berdêla xwe ya ji bo cîhanê zêde dike. Cîhan germ dibe û qeşa dihele. Li gorî lêkolînê ku li pirtûka Belavokên Akademiya Zanistiya Neteweyî ve hate weşandin, ji ber ava zêde ya li rûyê qeşayê heliyaye, li binê tebeqeya qeşayê helandineke ji her demê zêdetir hatiye tesbîtkirin. Ava ji qeşa heliyayî her ku diherike enerjiya potansiyal a rakêşiya vediguherîne enerjiya kînetîk û ev jî dibe sedem ku ava li binê tebeqeya qeşayê kom dibe germ dibe. Hate ragihandin ku ev tevgera li tebeqeya qeşayê ya Gronlandê ji 10 bendavên hîdrolektîk ên herî mezin ên cîhanê bêtir enerjiyê hildiberîne. Ji beşdarên lêkolînê zanyar Paulo Christophersen ê ji Zanîngeha Cambridge got, Lê belê tîna ku av bi xwe re çêdike ji bo hilberîna elektrîkê nikare bê bikaranîn, li şûna vê qeşayê dihelîne. Mehên ku hewa germ e, ava heliyayê li golan kom dibe û li rûyê tebeqeya qeşayê diherike. Herikîna vê avê dibe sedem ku qeşa di asteke mezin de biderize. Ava ji qeşa heliyayî li binê tebeqeya qeşayê dibe sedema helikandineke mezintir. Di heman demê de riya qeşa ku ber bi oqyanosê ve diherike zêde dike. Tebeqeya qeşa ya Gronlandê duyemîn mezintirîn tebeqeya qeşa ya cîhanê ye û yek ji bandora herî zêde ya li bilindbûna ava deryayiya cîhanê dike. Christophersen got, Qeşa li Gronlandê gelekî zû dihele. Ji ber vê yekê ji helandinê wendahiyeke mezin rû dide. Beşeke girîng a qeşayê rojê 5 heta 6 santîmetreyî dihele. Lêkolîner diyar dikin ku dema ew vê yekê bi rewşa li Antarkîtkayê re didin ber hev, dibînin ku qeşa li vê derê bi rastî jî zû dihile. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.